لترکیه و باکوری کردستان بهابونا زیده یا نرخان وکه دیارده که کریز آبوری باندوره که نرینی لوشانگری کردی جی دکه. به تایبەتی زێدەبوونا نرخ کرێ کاغز و کەلوپەلێن وەشانگەریێ وەشانگەرên کورد خستنە تەنگاسیێ. Ev navenda weşanxaneya Nûbiharê li Stenbolê zêdeyî 30 salin bi sedan berhemên Kurdî çapkirine. Rêveberê wê Suleyman Çewîk ji rûda wê re behsa astengî û zehmetiyên li pêş weşangeriya Kurdî kir. Ev saleke weşanxaneyê Kurda ji ber bilindbûna döviz û enflasyonê rewşek gelek xirab da karê xwe dikin. Ev rewş tenê ji bo weşanxaneyê Kurda tenê ne, ji bo weşanxaneyê Tirka jî ev krîz qediyane heye. Fakat weşanxaneyê Kurda tabii ji wan bêtir ji berî da zaten karê wan ne baş e, ji berî da karê xwe gelek zehmetiye û vî karê xwe dineşînin. Yani me karibêje weşangeriya Kurdî bi krîzê ve em bêjin dest bi karê xwe krîzê ve dewam dike. Ev tişta salên da salan dawî tesîrek gelek xirabtir li ser weşanxaneyê Kurda heye. Zêdebûna xerciyên weşangeriyê bandorê li bazara pirtûkan jî dike. Weşangerên Kurd ku ji ber bêbazariyê ev çend salin bi zehmetî xwe li ser piyan digirin, neçar dimînin nirxan li gor bihabûnan zêde bikin. Aborî pir xirab bûye, bi taybetî aboriya Kurdan gelekî xirab bûye. Di nava vê aboriya xirab de belkî yek ji yên ku aboriya wan herî xirab bûye jî weşanxane ne, weşanxaneyên Kurdî ne. Ji ber ku weşanxaneyên Kurdî berê da jî di nava şert û mercên gelekî zehmet da karê xwe dikin, karê weşangeriyê dikin. Êca ku ev rewşa xirabiya aborî jî hate ser, belkî ku mirov dibêje hîn kambaxtir dibe. Yani zêdebûna bihayê kaxezê mirov dikare bêje di nava salekê da 3 qat 4 qat zêde bûye. Li gor amarên Federasyona Yekîtiya Pîşesazên Weşangeriyê ya Tirkiyê di neh mehên destpêkên sala 2021 de 347 milyon û 42,605 pirtûk li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hatibûn çapkirin. Lê ji ber buhabûna xerciyên weşangeriyê di heman serdamayî sal de ew hejmar bû 296 milyon û 818,959 pirtûkan daketiye. Wate sektora weşangeriyê îsal bi rêjeya ji sedî 14 karê xwe kêm kiriye. Weşangerên Kurd didin zanîn ku tenê îsal ji ber krîza aborî û zêdebûna xerciyên weşangeriyê ew neçarmane ku 2 heta 3 caran nirxê pirtûkên xwe li gor bihabûnan biguncînin û dibêjin kirîna pirtûkan bo xwendevanan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê êdî bûye lûksek. Ferdî Sak, Rûdaw.